Belê temaşevanên birêz li ser birêveçûna xwenîşandanan li dijî rejîma Esed li deverên bin kontrola rejîma Sûriyê de bi taybet li Swêdayê her wisa li Der'ayê vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ebdulbaqî Kolo siyasetmedar gotûbêj dikin. Doktor bi xêr hatina te dikin. Em ê ji pêşveçûnên Swêdayê dest pê bikin. Ev e nêzî 20 roj in yan jî sê heftî çêbûne. Xwenîşandan berdewam in li parêzgeha Swêdayê li dijî rejîma Esed ji ber xirabûna rewşê. Her wisa ev e du roj in li Der'ayê jî xwenîşandan dest pê kirine. Ev pêşveçûnên Swêda û Der'ayê destpêkê çawa tê şirovekirin û eger heye bandorê li krîza Sûriyê bike gelo? Gelek spas berî hemî tiştî. Teban wek ku tu zanî şoreşa Sûriyê wextê ku dest pê kir sala 2011 yanî Swêda wek hûn dizanin kesê tê de dijîn hemû jikê serê sedî karim bêjim 95 jikê xelk durzî ne. Û nizam jikê nizamê Sûriyê rejîmê Sûriyê jî ew jikê teban elewîn hûn baş vê meselê jî dizanin. Ew xelkê Swêdê hiç yani ti hereke nekir. Yani bê mana wek wek metirsîk çêbû inu ev kêm netewiyet Sûriye de metirsîk ser wa çê dibê heger şoreşa Sûrî bi ser keve ji ber şoreşa Sûrî wek hûn dizanin ê ku serkêşiya wê kirin heta roja îro jî ke meselin bêtirê wê erebê sine ne. Ev metirsiya ku di nav xelkê Swêda de çêbû hiştin ku wilo yani ew gelkê pêşandan û dijê rejîm hîç çênebû. Îro piştî 11 sala tawan 11 sal derbas bi şoreşa Sûrî ya ji krîza Sûrî xelk xwe dihisên yanî ew neleqandina ku çi bû Swêda de ji bo xatirê rejîmê Sûrî diyar e şaş bû. Îro dest pê kirine meselen yanî hûn dizanin Der'a gelek baş zanin destpêka şoreşê ji Der'a dest pê kir û ji zarokê biçûk dest pê kir û xelkê Der'a gelek qurbanî jî danîn û rejîm gelek te'del wa kir ema Swêde newle bû. Îro meselen piştî 11 sala piştî ku şoreş çêbû û rewşa aborî xirab bûa û rejîmê Sûrî da xuya kirin û ne dostê kêm ne tewayê wek ku ê olî wek ê dirzî meselen îro nû xelk xwe hesa nebê ji ew hereke li wê dê çêbî. Ê min bi xwe ez dibînim yanî ti tesîra xwe mezin nake ji ber rejîmê Sûrî Diyar e heta niha meselen ew reheka kesk nehatiye danîn û rejîm bê guhertin. Taban ew jî kî gelek sedemê wê sebabê wê hene yanî îro rejîmê Sûrî meselen opozisyona Sûrî da xuya kirin ji dinyayê hemîkê re û ji dewletê dewr û ber ê xwedî beryar û bi rastî jî ki ew ne nabê alternatîv bedila rejîmê Sûrî. Ji ber bêhtir ew kesê Îslamî û museyter in ê û serkêşiya wê. Ev xwenîşandan gelekî bandorê li krîza Sûriyê nake yan jî li rejîma li rejîma Sûriyê nake. Lê niha em bêjin xwenîşander xelkên bajarê Swêdayê em bêjin ragihandina mangirtinek giştî her roja duşemê diyar kirin. Yanî tekez kirin ku ew ê berdewam bin di van xwenîşandanan de li dijî rejîma Esed. Gelo wê bandorê ev ev mangirtina giştî ya her heftiyane ku giştî bi li seranser bi wê bi bandorê li rejîma Sûriyê bike gelo rejîma Esed bike? Na êm bi xwe ez ez bi xwe li gor texmîna min zêqî nakim ji ber meselen yanî ez yek ji wa kesê ku dixwazim rejîm bê guhertin bes alternatîv ne nav kesê radîkalî misilman be. Lê zane wek mişter destpêka wê jî got. Guhertina rejîmê Sûrî heger beryareke dinyayî nebe ê xwediyê beryara ev rejîm nayê guhertin. Heta niha beryar nehate standin. Ema pêşandanê winha dike xelkê Sûriyê wê berdewam bikin. Mesela heftiyeke du heftiye heyveke du heyve ti tesîra xwe nake li ser rewşa Sûrî. Beryar nehate standin. Xelkê Sûrî yanî hûn dizanin di dinyayê de di şoreşê goma xwe dine tarîx de û di dîrokê de salek do sê çar her encamekî tênê û şoreş bi ser dikeve û xelkê dî tên îro jî bi 11 sal yani 11 sal nîvê Sûrî aware û û mihacir bûne. Xelkê Sûriyê bajar nemane hemû tiştekî ser hevdû nemaye tevlî wê jî kê rejîme ye. Êm bi xwe ez bînim tiştekî nake ji ber weke weke dibêjin mesela Kurdî dibêje dereng e derê ew gelek dereng xelkê Swêda bi xwe hesiyane vê mesela rejîm. Ez. Bawer nakim ti encamê bi ser bîne bes xelkê helwêstên helwêstên navdewletî birêz birêz welatên navdewletî û zilhêz bi nerîna te wê helwêsta wê çi bi wê guh bide banga xelkê Sûriyê yên ku derdikevin xwenîşandanan? Heyf û mixabin zanê êm ez dibêjim û ez vê gotinê dibêjim ez dibêjim heyf û mixabin xuya ye xwîna Sûriya gelek erzan e. Yani wilo xuya ji dihate xuya kirin ji 10 salî û 11 salî ku xelkî evqa qurbanî dane kesikî li Sûriya guh nedaye Sûriye. Îro meselen meyzêne li Ukrayna şerek çêbû dinya û alem pê ve mijûl bû. Ew kesê penaberê ku bazin û aware dibin ji Ukrayna pêşwaziya wa tê kirin û qedr û qîmet dine wan. Xelkê Sûrî xuyaya şansê wa tarîxî waye ev rejîmekî Gelek diyar e bi qewet e dûra pelê wî xurt hene û ew garantiya ku daye dewrûberê xwe xuya ev pozîsyon nikare vî meselê vê rolê re bê ji ber lojikê em yeqîn nakim xelk guh bidine Sûrî. Sûrî ma wilo rewşa wan e. Sûrî heger ne biryar bê standin her ma wilo. Bo lojikê ez yeqîn nakim xelkê Dewrûberê Sûrî guh bidine xelkê Sûrî piştî vaqa qurbaniyê ku dane ev xelkê ku aware bûne yanî bi rastî jî kî rewşa Sûrî dikeve dîrokê de yanî piştî 10 15 20 sal xelkê behsa vê rewşa wayî xerab bikin. Bi rastî jî kî miletê Sûrî miletekî gelek îzzet xwariye. Dema niha de li tevaya navçeyên bin kontrola rejîma Esed de dema niha de li tevaya navçeyên bin kontrola rejîma Esed de banga mangirtinê hatiye kirin ji xwe ji ber xirabûna rewşê. Yanî dema ku mûçe ratibê herî bilind li Sûriyê nêzîkî 20 dolarê Amerîkî be û bihabûn û giranbûn li Sûriyê yanî sînor bi awayekî berçav derbas kire derbas bike. Gelo ev yek rolê nabîne ku xelk êdî rabin li dijî rejîma Esed? Tu dibêje çiqas xelk rabin êdî bandorê li rejîma Esed nakin. Lê dema ku rewş roj bi roj ji xwe xirabtir dibe. Wê xelk wê rabin li dijî rejîma Esed. Çawa bandorê li rejîma Esed nakin? Medê rewşa Sûrî bi giştî ez dixwazim ji te re piçikê zelal bikim. Rewşa Sûrî çareser nabe ew krîza Sûrî gunha berdewam dike. Rewşa Sûrî bi weke wextekî Somal meselen em bêjin her grûpeke çekdar bi yan meselen navçekî wê kontrol bike. Rewşa Sûrî wa çi yani Sûrî meselen îro Sê muhawelê Sûrî ê ku xelkê Elewî tê de ne hîç ti teadel wana nebû rast e mesela hinek teadel wabû bes ne vê teadebûne vayê cêdî bû. Ev wê wilo berdewam kî. Wê bi weke Somal meselen sê muhawele min destê nîzam de ne Swêda qerebale wê tê de çê bê der ewlo bê aliyê me meselen aliyê PKK û PYD girtine Cebata Nasra Idlib û Efrîn her dikide sêwra de yani bi rastî jî rewşa xirab e rewşa Sûrî yani çareser nabe ji ber destek nemaye ku neketiye. Yani şoreş wextê ku destê dervayê ketê de û herêmî ketinê de û xelk bû vêce bû meseleke çawa weke mesela ke meselen Ereb heye dê ew kesê ku problemê wana hebin nabêne wa bi xwe tê ser erda Sûrî hesabê xwe berdûre dikin. Yani ji ber rojkî bir opozisyona muarada Sûrî ketiye şaştiya de rejîm ketiye şaştiya de millet aboriya Sûrî bisekinin doktor li ser têkçûna aboriya Sûrî yani herifandina aborî li Sûriyê wê çi bandorê li hebûn û berdewamiya rejîma Sûriyê bike ku îro ro yek dolarê Amerîkî bi 6000 lîreyên Sûriyê. Rast e li bez ez karim ku nimûneke ji te re bênim ji ki li Iraqê ji eyn mûrû bi berî 2003 yani ev rewşa xelkê Iraqê kete eyn rewşa ku Sûrî îro tê bes ew şer nebû şerê em bêjin ê hindur ne ev grûpê çekdar nebû. Ew rejîm nehate guhertin heta Amerîkî nehatin bi qeweta xwe ketine Kuwêtê ji Kuwêtê ketine Iraqê de ew rejîm guhertin. Rejîmê Sûrî neyê guhertin. Rast e alem birçî bû alem heqê we heye û derkevin û qebûl nekin Bes çi bi ser ve bên yani îro xtê ku alîkarî dinya alîkarî te nake. Yani ha wek ku malumat li min hes kir bir di roja heta ew îtîlafa Sûrî jî ki ew kesê ku alîkariya wa dikirin û dewletê Erebî ew meselê fînans yani pere ser wana kêm kiranî bû bi îhtîmala qut jî bikin. Îzan ê me mesîrê me ma wilo. Miletê Sûrî bi giştî û Kurdî jî kî bi taybet ê me gerek ke em bi wek Sûrî diaxivin teban he vê lehzê û Kurd jî kî teban. Gereka mere bêje alternatîfekê bigerê karibe çawa vê rejîmê hene ya guftûgo pê re bikê ya çareserek siyasî çê nebe ev rewş her wê berdewam heta Kurd çi ji wan tê xwestin pêwîst e çi bikin heta ku xwe ji qonaxa em bêjin rûxandina aborî re amade bikin? Kî jê tê xwestin? Miletê Sûrî wala Kurd? Kurd. Kurd tu baş zanî îro ne bin kontrola rejîmê Sûrî. Îro ê kî kontrol dike? PKK kontrol dike û aliyê PYD re û û Qesed û ew kontrol dikin. Ew jî kî mesela her tesîrê her bandorê li seranserî Sûriyê dike. Rast e rast e dike yani ez nabêjim nakî. Bes îro yani ez karim ji te re bêjim îro kurtayî Beryara xelkê Sûrî ne distê wana de ye. Çi opozîsyona Sûrî be çi rejîmê Sûrî. Yani îro beryar xwe û ji te standê beryara siyasî ti gerek tiştekî bikî. Yani êm ez duê bîr û baweriyê de me heger opozîsyona Sûrî xwedî beryara xwe ser xwe bana û rejîm jî kî xwediyê beryara xwe ser xwe bana meriv karî bi hingî bifikirê mesela çaresereke siyasî bikî. Îro rejîmê Sûrî îsîrê Îran û Rûsye nikare tiştekî bike. Yani Beşar Esed wek serokkomarê Sûrî nikare ti beryar di sîne de nîne. Beramberî wê jî kê muarada Sûrî opozîsyona Sûrî nefsa wê meseleyê ti biryar di sêwa de nîne. Yanî ê û îro heq didê û û heqê bê nexweşiya hela dinê miletê Sûrî ye. Miletê Sûrî jî kê baweriya wan ne rejîma Sûriyê de rejîm tê û ne ê beramberî rejîm yanî senaryoyên pêşbînîkirî tu çi pêşbînî dike? Di demek nêzîk de gelo wê li ser erdê wê çi çêbibe? Derbarê rewşa Sûriyê tu çi pêşbînî dike? Yani em xwe ez yeqîn nakim tu guhertin çê bike. Bi rastî jî kê xwezî guhertin çê bûbana, rewşa xelkê xweş bûbana. Ê me ez bînim ev rejîmê berdewam kê her wê bimînî. Heta qerar newê standin biryara navdewletî ev rejîmê berdewam kê miletê Sûrî jî wê di vî halî de. Yani ev halê ku tê ve derbas wê xirabtir jî bê taban rewşa Sûrî. Illa wextê ku Çareserîke siyasî çêbibe ew jî kê dewletê herêmî û dinyayê weka Amerîka û Rûs û Îran û Tirkî jî ew jî kê bi ware beryarê bistînin hingî dikare bêje wela rewşa Sûriyê xweş be. Ema ê me ez bînim rewşa Sûriyê roj bi roj ber nexweşiyê diçe. Belê, zor spas ji bo siyasetmedar Doktor Ebdulbaqî Kolo îro tu mêvanê me bû ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.